Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Ev dem û hemû dema we xweş be guhdarên hêja. Careke dîtir bi bernameyê Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe îro de di derbarê vekirina biryargeha navendî ya parastina jin di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di nav de jî hemû pêkhateyên di nav xwe de digire, armanca vekirina wê û di nav de jî girîngî û guhertina ku di pêşerojê de bi xwe re bîne çi ye, em ê di rêveçûna bernameya xwe de bi we re parve bikin. Niha jî em bi hevdi re hest û nêrînê şervanan bi hevdi re guhdar bikin. Bele guhdarên me em niha jî li gel hevala xwe Kurdistan Koçer yek ji fermandarên YPJ'ê ku bi salan e di nava vê şoreşê de têkoşîn û xebat dayê meşandin. Em dixwazin bi wê re jî di derbarê vekirina biryargehê û armanca wê û di nav de jî girîngiya wê û guhertinên ku bi xwe re di pêşerojê de bîne em dixwazin pê re nirxandin û nîqaşên wê bikin. Tu bi xêr hatiye heval Kurdistan. Spas dikim. Heval Kurdistan biryargeha navendî ya ku di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de tê vekirinê bi çi armancî hat vekirin û girîngiya wê çi ye? Niha îro vekirina biryargehekî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji xwe di serî de em li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikin. Ji ber ku yê gihîştî yê ku hiştî ku jin bibe xwedî hêz, bibe xwedî îrade, xwe nas bike, dikarin wekî rêberê mirovahiyê giştî cîhanê bi nav bikin. Ji ber ku îro tekoşîna rêbertî ji bo hemû jinên cîhanê ne tenê yek netewî esas digire. Ji xwe em bijin bi pêşengtiya jina Kurd şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya ku hatî destpêkirin di hundirê 12 13 salê xwe derbas bûyî de Em bijin tekoşînekî bê navber da meşandin ji aliyên hemû keçên ku ji vî welatî bi xwe parastina gelê xwe esas girtin. Niha em bijin civakekî bê parastin tu carî ne mumkîn e ew civak xwe ser linga bigirin. Loma ev civaka ku bi salan e hatibû tunekirin, ji mafê xwe hatibû mehrûmkirin, ji hemû mafê xwe yê jiyanê hatibû tunekirin, bê nasname, bê hebûn hatin jiyankirin. Loma pêwîstî wekî hêzekî YPJ'ê hebû ku vî gelî hem jî hemû jinên ku bi salane desthilatdarî li ser tê meşandin, bi zîhniyeta ku bi salane li ser çanda wê, li ser hebûna wê, li ser fîzîka wê tê meşandin, pêwîstî bi hêzekî wekî YPJ'ê hebû. Helbet evê tekoşînê mohra xwe li hemû cîhanê xist. Ne tenê em îro wekî axaftin tenê înî ser ziman, pratîkekî rast e pir bi êş bû. Me gelek şehîdên xwe yê giranbuha jî oxira vê tekoşînê de dan. Lê belê destkeftiyê ku hatî bidestxistin wekî derfetekî dîrokî em bi nav dikin. Ji ber ku ew jina ku her tim gotin tenê ji bo xwedîkirina zarokan e, ji bo malê ye, jin nikare çek rake, nikare şer bike. Lê beramberî dijminekî ewqasî hov yê ku dinya alem nikarîbû pêşiyayî bisekine. Îro jina Kurd ev tekoşîn da meşandin ya ku hişt ku daha bêhtir bandora xwe li ser me bike wekî hevalên destpêkê di devên yexekê de tevlî bûn, bandora vê tekoşîna jina Kurd li hemû jinên cîhanê da çêkirin û ji hemû netewan tevlîbûn hat çêkirin. Em vêna wekî keyfxweşiyekî pir mezin tînin ser ziman îro tekoşîna me bandora xwe li ser jinê Kurd, Ereb, Çerkez, Siryan, Turkmen hemû jinên ku Ji derve hatî tevlî vê hêzê bûyî. Ji xwe hedef û armanca me ya esasî ew e parastina hemû jinan e. Lewma pêwîstî wekî biryargehekî giştî hebû da ku em bikaribin daha di aliyê parastinê de min anî ser ziman jî parastinekî bê navber, tekoşînekî bê navber di hundirê van sala de hat meşandin. Lê ji bo ku demê pêş ev tekoşîn berdewam be, ev tekoşîn ji bo parastina hemû jinên cîhanê ku di Rojhilata Navîn de navîn de bi meşandin, li ser vî esasî me ev biryargeh piştî ku konferansa çaremîn a YPJ'ê hat darxistin, biryarekî giştî derket ku ev biryargeh wekî biryargeha hemû parastina hemû jinên herêmê tê de cihê xwe bigirin. Belê heval ez dixwazim di nav nirxandinek wek vî de jî bendek wê di nav xwe de bihewînê çi ye? Niha wekî em bêjin biryargeha giştî YPJ li ser esasê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev biryargeh e, li ser wê esasî ye, li ser wê astê ye. Niha sazî û dezgehên ku hemû di bin sîwanan YPJ'ê de, di bin sîwana Hêzên Parastina Jin YPJ'ê de wê di hundirê vê biryargehê de cihê xwe bigirin. Wekî em bêjin bîroya HPJ Jin ji ber ku lingekî yê me yê esasî ye ku şerê gelê şoreşgerî bide meşandin ev parastin ji bo gel HPJ Jin e. Yek jê em bêjin hêzên me yên Siryan, Aşûr her wiha em bêjin saziyên me yê diyê ku di hundirê YPJ'ê bi xwe de wekî antîteror, wekî muhabere, wekî ragihandin, wekî arşîv Ev hemû saziyên ku em bêjin bin sîwana YPJ'ê de kar û xebat didin meşandin, îro wê di vê biryargehê de bi awayekî fermî kar û xebatê xwe em bêjin ji niha û şûn ve bi awayekî diha rast li ser vî esasî kar û xebatê xwe bide meşandin. Ji xwe em bêjin ev biryargeh çar herêmên wê hene pê ve girêdayî û li ser wî esasî tek kar û xebatê li ser vê astê were meşandin, were pêşxistin da ku em bikaribin daha bêhtir di nav hêza xwe ya PJ'ê de hem ji aliyên perwerdeyê ve xurt kirin, ji aliyên branşa ve, ji aliyên dersên îdeolojî ve xurt kirin. Ev wekî ev biryargeh wê ji bo hemû jinan bibe hêzekî pir xurt da ku em bijin jinên ku hinekî di aliyê civakê de zola me bibin, berê xwe bidin vê biryargehê ji bo ku bibe hêza çareseriya hemû jinan. Heval li Kurdistana bi xwe jî behs kir ku bi salan e têkoşîna YPJ'ê û bi rastî jî yê ku di Şoreşa Rojava de pêşengtî kir ji hemû hemdaran yê ku bi rastî jî hêza DAIŞ'ê têk bir yek ji wan jî YPJ'ê bû. Bi vekirina biryargehê re wê di çi astê de xwe re guhertinan bînê û di demê pêş de jî yanê Wê jin bi çi rengî cî xwe tê de bigirin? Niha belkî min destpêkê jî anî ser ziman ji xwe guhortinên ku hatî çêkirin îro ne tenê axaftin e, îro YPJ em bijin di milê leşkerî de, di milê diplomasî de, di milê hemû beşên xwe yên jiyanê de yê ku di nava vê şoreşê de cih digirin em bijin hate isbatkirin û muhra xwe li hemû cîhanê xist. Ev tenê ne Wekî ku em bijin wekî şervan an fermandar tenê nêrîn bîn ser ziman, ji ber ku salên derbasbûyî de êdî hat xuyakirin berxwedaniya YPJ'ê ya ku li hemberî hemû êrîşên ku li ser gel tê meşandin, hem li ser jinan tên meşandin, hem li ser herêmên me tên meşandin, ji xwe ev tekoşîn her wê biçe wê xurttir bibe. Hedef û armanca me ji vê biryargehê daha bêhtir em hêzê xwe wekî YPJ'ê meztir bikin. Da ku em bibin ji bo parastina hemû jinên cîhanê ne tenê em bijin jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ku derê pêwîstî hebe em wekî jin di wê dê de li wê herêmê be yan jî wê qadê be yan jî welatekî din be em wekî YPJ'ê cihê xwe di wê di wa herêman de bigirin. Ji xwe tekoşîna me soza ku me dayî gelê xwe em tu carî berxwedaniya gelê xwe ji bîra nakin ji salên 2011 heta roja îro malbatên xwe yên şehîda Ew pêşeng ew piştgiriya ku dayî şervanê xwe ji alîkariya xwarin çêkirinekî, milê moral menewiya de, di milê meş û merasîmên xwe de. Tu carî ez bêjim ne hêzên me yên leşkerî bê gel dibe ne jî gel bê hêz dibe. Ji xwe em her tim hêza xwe ji gelê xwe digirin. Em wekî şervanên YPJ, QSD, YPG hêza me ya esasî hêza me ya gel e. Soza xwe em dubare dikin. Ji ber ku em ji bo parastina gelê xwe hene. Ji bo parastina hemû nirxên ku hatî bidestxistin bi her bostekî ku em çawa dibêjin ji Dêrikê heta Efrînê, Dêrezor, Minbic, Reqa, Tebqa me xwîn rijandiye û ev destkeftî hatî bidestxistin ji aliyên ji ber ku ya ku berpirsyartî jê tê xwestin daha bêhtir jin e. Lama em îro dibînin dewleta Tirkiyê û hemû hevkarên wê Dixwazin bi riya propagandayên bêexlaqî simeta jinê tune bike yan jî rojane ev bi riya teknîkê xwe jinê hedef digire. Ev dide xuyakirin ku dewleta Tirkiyê û hemû dewletên ku dijminatiya me dike wekî Şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê yê ku ji ber ku dizanin jin hem wekî YPJ bi pêşengtiya xwe kar û xebat dide meşandin, lama em dibînin di şexsê gelek hevalê me de tê hedefgirtin. Ev dide xuyakirin ku dewleta Tirkiye û Erdogan ji hêza jinan pir ditirsê û em jî her tim bang dikin ku hemû jinê ku bixwazin bibe xwedî îrade, bibe xwedî hebûn, bibe xwedî nasname bila berê xwe bidin hêza YPJ. Ji ber ku hêza YPJ bi rastî jî jinê dike xwedî hebûn, dike xwedî îrade, dike xwedî nasname. Hêzekî pir xurt di kesayeta her şervanekî de dide avakirin. Lama em bangewazî li hemû jinan dikin ji dêla ku biçe berê xwe bidin dewletê Ewropî, xerîbiya bila welatê xwe biparêze ji ber ku eger mirinek hebe bila mirinekî bi wate be li ser axa xwe be. Ji xwe yê me felsefa me tu carî ne mirin e û em tu carî ne aşiqên şer in jî lê kesên ku êrîşê axa me bike, kesê ku êrîşîn em bêjin jinên herêmê bike em ê parastina xwe esas bigirin û parastina me wê her tim esas be. Em her tim dibêjin me êrîşî tu welatî nekiriye, em axa xwe diparêzin, em nirxê xwe diparêzin. Lê belê kesê ku êrîşî mala mirov bike, welatê mirov bike, em mecbûr in parastina xwe ya rewa jî esas bigirin. Li ser vî esasî car din em vekirina vê biryargehê li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikin û li hemû hevalên xwe yên şehîd pîroz dikin û li malbatê xwe yên şehîda hemû hevalên ku îro di çeperên şer de li beramberî dijminekî ewqasî hov bi hemû rengên xwe yê hem dixwazin biriya civakî hem dixwazin biriya jinê hem dixwazin biriya êrîşên xwe yê teknîkî hewayî vê şoreşê tek bibe. Ez dibêjim eger ku jinek tenê jî mabe wê ev welat were parastin. Ji xwe em wekî hêza YPJ hedef û armancê me wê her tim ji xwe xuya ye û wê xuya jî be rizgarkirina hemû herêmên me wek Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê ev proja me ya yekemîn e ya ku em li ser kar bikin û diha bêhtir em hêza xwe YPJ'ê di milê hemû aliyan de xurttir bikin û hêza xwe meztir bikin da ku em ji hemû bersivên heyî re hemû êrîşên heyî re bibin bersivên pir xurt û li ser vî esasî em car din soza xwe nû dikin ji hemû gelê xwe re. Belê heval Kurdistan ji bo nirxandinê we û hestê xwe we ji me re parve kirin me spas dikin. Spas xweş. Belê guhdarên me em niha li gel şervanek dîtir, hevalek xwe dîtir in. Em dixwazin bi vekirina biryargehê re nêrîna we û hestê we bigirin. Tu bi xêr hatiye wir Çîçek. Saxbî. Yanî bi boneya vekirina vê navendê em wekî şervanên YPJ'ê taybetî em kêfxweşiyekî pir pir mezin jiyan dikin ji ber ku ev navend ne tenê ji bo şervanekî YPJ'ê hatiye vekirin ku da ku karibe xwe dengê xwe li hemû dinyayê belav bike lê belê ji bo hemî dayikên şehîda, malbatên şehîda û heval û hevalbendên hevalên şehîd hatiye vekirin. Ji ber vê di vê navendê de jî îro roj yanî sa wekî açalişekî hatiye lidarxistin. Bi tevlîbûna hemû dayikên şehîd û şervanan hatiye lidarxistin û şehiyekî ku hatiye derxistin ku her tim di bîra gelê me de bi ku em xwedî li gel derbikevin. Bi taybet yanî şervanê YPJ'ê bi şerê xwe, bi berxwedaniya xwe vê yekê diyarî gelê xwe dikin û ez xwe jî vê yekê diyarî gelê xwe dikim. Ji bo vê jî ez dixwazim bêjim bê ku heya roja ku em hebin wekî şervanê YPJ'ê û heta ku em jiyan bikin em ê ber gelê xwe de berdêlên pir pir giran bidin û heya dawî jî em ê xwedî li gelê xwe û şehîdê xwe derkevin. Ji bo vê jî dîsa jî Vê navendê pîroz dikim û dibêjim serkeftin be. Sax be. Gelek spas dikim ji bo nirxandina te. Belê guhdarên me em niha li gel hevalekî ku ji pêkhateyên Ereb e nirehek fîkî. Şukran. Heval Sara مشان استفتاح المركز شو تقولي؟ جد استفتاح المركز يعني إلنا مع يعني كان إلنا معنى كثير كبير يعني خاصة كمرأة عربية أو مرأة كردية أو سريا أو سريان يعني عن جد يعني له كثير معنى لكل المرأة يعني بالمجتمع يعني عن جد المركز هذا يعني مثل يعني يلم الشمل يعني شمل كل مرأة يخلي يعني المرأة يصير عندها قوة قوتها أكثر وعن جد يعني كإحساس أنا يعني إحساس يعني كثير قوي يعني كثير شعور يعني عن يعني من كل قلبنا كثير انبسطنا بهذا اليوم يعني ك كامرأة مجموعنا مع بعض كامرأة ايد واحدة كامرأة يعني على طريق على طريق فلسفة القائد عبد الله اوجلان قدرنا نصير ايد واحدة قدرنا نتخلص من كل شيء يعني سلطة الظلم اللي كان على المرأة قدرنا انه نتخلص نعرف الحقيقة كامرأة عربية نحب بهذا الم... بهذا الشيء اللي انفتح جديد رح نقدر نرجع التاريخ القديم ونرجع الديمقراطية ونرجع كل شيء ونحرر كل امرأة مظلومة بين الشعب. متشكرك. شكرا. Guhdarên me em niha li gel hevalek xwe dîtirin. Tu bi xêr hatiye? Sağ spas. Hest û moralê we ya niha heyecanê YPJ'ê ku niha hûn dibînin, hûn çawa dikarin pênaseyê wê heyecanê bikin û ji bo vekirina biryargeha navendî ya parastina jin hûn çawa dinirxînin? Belê destpêkê vekirina vê biryargehê em li hemû şervanên YPJ'ê, hemû hevalên ku di vê oxirê canê xwe feda kirin, şehîd ketine, li Rêber Apo û li hevalên ku heta vê deqeyê jî li ser karê xwe in kar û xebat Ji bo vî welatî didin meşandin em li wan pîroz dikin. Em bi rastî di demekî wilo de em dibînin hejmarekî bi ev qasî jin jinên ku di warê yan jî di qadê eskerî cihê xwe girtinin û bi vekirina vê biryargehê demekî wilo de belkî tenê bi anîna çend gotina li ser ziman nikar bi hestê me re di vê rojê de îfade tam baş îfade bike. Ji ber ku rastî jî cihekî serbilindahiyê ye û him jî em dema moralê hevalê ku li vê derê hazir jî dibînin mirov ew qasî kêfxweş dibe heyecan digire moral ji wan hevala digire. Yanî helbet ji destpêka şoreşê heta roja îro jinê ku him pêşengtiya vê şoreşê kirine him roj bi roj em gavên wan î serkeftî di hundirê vê şoreşê dibînin lê bi taybet ya ku bêtir Cihê kêfxweşiyê ye ku ne tenê jinê Kurd îro ro li vê biryargehê cihê xwe digire, ji hemû pêkhateyên dîtir em bêjin Aşûr, Siryan, Tirkmen, Ermen di nava vê biryargehê cihê xwe digire. Ev jî kêfxweşiyekî din e. Yekîtî û hevgirtina jinan a di riya têkoşînê de di esas de ew dide îfadekirin. Him jî em nêzî 25 ê mijdarê dibin. Yanî ev em bêjin ev vekirina vê biryargehê jî Di demekî ku ketî beriya 25 mijdarê di roja em bêjin tekoşîna jinan a li dijî tundiyê ev bi xwe jî bersivekê dide tundiya ku li ser jinan tê meşandin ji aliyê zihniyeta mêrperest baviksalarî em bêjin ev jî yek ji wan gavên serkeftî ê ku jin yanî dide avêtin. Helbet em jî bi coşekî pir mezin em beşdarî vê vekirina vê biryargehê bûnin û em bi hêvînin ku hemî banga me ji bo jinan ew e yanî jinên ku heta niha nikarîbûn di nava qada parastinê de bi taybet cihê xwe bigirin. Banga min ji wan ew e ku di her alî de jin xwe parastin, xwe naskirin, li cewherê xwe xwedî derketin di esas de. Ew ya muhim ji bo jina îro ro bi taybet di demekî wiha di ku êrişên dagirkerê li ser herêmê şerê taybet ye ku li ser bi taybet jinan tê meşandin û gefên ku li ser jinan tê kirin bi taybet em çiqasî bikaribin xwedî li felsefeya rêbertiya ku herî zêde jin hebûna jin watedar kiriye bi nirx kiriye. Em bikaribin xwedî li vê felsefeyê derkevin û kar û xebat bidin meşandin û xwedî di esas de nasname û hebûna jin derkevin. Ê helbet cihêgirtin di qada parastinê de ew jî yek ji ku em bêjin nasnameya jin lê xwedî derketine, li hebûna jin xwedî derketine ev qada parastinê ye. Banga min ji bo hemû jinan ji çi pêkhateyê dibe bila bibe xwedî li vê qadê derkevin û ew jî werin û tevlî bibin. Heval li ber çem ji bo hestên te, te ji me re parve kirin, em te gelekî spas dikin. Spas xweş. Belê guhdarên me em niha li gel hevalek xwedîtir in. Dem baş heval. Dem baş. Heval em te destpêkê nas bikin. Navê min Rojbîn Efrîn e, te şervanekî YPJ me. Serçavan. Heval Rojbîn ji bo navvekirina biryargeha navendî ya YPJ hestê we çi ne? Ji bo vekirina biryargehekî û navendî yê YPJ wisa Ev demeke dirêj wisa mirov bêje şoreşekî hatiye avakirin taybet jî rola YPG tê de pir girîng e. Ev 12 sal dibe. Wek YPG navê xwe di şoreşa Rojava de daye nivîsandin û di dîrokê de ye. Taybet jî ew qas keda jin taybet pêşengtiya wê di şoreşê de helbet pêwîst dike cihekî wisa Navendekî YPJ'ê were avadin ku bikaribe li gorî mafê xwe, li gorî parastina xwe wek jin cihekî were avakirin ku her mafê xwe, her daxwazê xwe, her nasnameyê xwe bikaribe cihekî wisa wek navendekî YPJ'ê cî xwe tê de bigire û wisa cihekî wisa were vekirin. Ji bo jî hûnê pir hêja ye, pir xweş e jî û hesekî pir pir mezin e taybet jî herî xweş jî seroketî û ew hevalên şehîd jî hazir bûna vê cihê him pir cuda bû him pir xweştir bû ama dîsa jî rihê wan hestê wan di vir de ye. Ji wî jî ez vê cihê ve hatî vekirin navenda YPJ'ê ez Seroketî û şehîda û hemû hevalê hazir û nehazir ez pîroz dikim. Heval Rojbî em te spas dikim. Spas xweş. Ev hest û heyecana ku şervanan bi me re parve kir, me bi xwe jî ev heyecan, ev hest jiyan kirin û di heman wextî de hestên jinê paqij ku hestên bi cewhera zelal de ya ku bi yekbûna jinan, bi rêxistinbûna jinan tên avakirinê, me jî heman hest jiyan kirin. Em bi vî awayî digihêjin dawiyê bernameyê xwe. Bimînin xêr û xweşiyê de her bextewar bin.